Îro çar sal li ser xiyaneta 16 Oktoberê re derbas dibe ku di roja 16 Oktobera sala 2017 de piştî encamdana proseya referandoma serxwebûna Herêma Kurdistanê û navçeyên Kurdistanî yên dervey îdareya Herêma Kurdistanê di 25 Eylûlê de hate lidarxistin, ji bo lewaziya grûpekê xiyanetkar, grûpeke xiyanetkar di nav Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî de rêkeftinek bi milîsên Heşda Şe'bî re hate encamdan. Wê grûpa xayîn jî pêşmergeyên xwe vekişandin û Heşda Şe'bî êrîşî hêzên pêşmerge li Kerkûkê kir. Roja 16 Cotmehê hêzên Iraqî bi rêkeftina li gel grûpa xiyanetkar ya nav YNKê ve êrîşî Kerkûk û Xormato kir, bi sedan welatiyên Kurd şehîd û birîndar kirin, nêzîkî 200 hezar kes jî li wan navçeyan koçber bûn. Milîsên Heşda Şe'bî jî dixwestin dest bi ser Hewlêr û Duhokê de jî bigirin û ezmûn û pêkhateya Herêma Kurdistanê ji nav bibin, îradeya pola û bihêz a neşkestî ya pêşmerge li eniyên Pirdê û Sihêle û Mehmûdiyê û Tilsxûfê şer kirî li hember wan kir, waneyeke bihêz û giring dane dagîrkeran ku careke din hewldaneke wisa nekin. Çar sal bi ser vê xiyanetê re derbas dibin, roj bi roj Partiya Demokrata Kurdistanê bihêztir dibe û cemawer û alîgirên wê diçesbînin ku bi îrade û baweriya li ser rê û rêbaza Barzaniyê Nemir ya pîroz ser dikeve û ev yek jî di hilbijartinên Parlamentoya Iraqê ya ku di vê mehê de hatî encamdan dide tekezkirin ku tê de partî serkeftineke mezin dîrokî bi dest xistiye. Careke din ji dijmin û herwiha ji grûpa xiyanetkar re da xuyakirin ku hewlên wan ji bo jinavbirina Kurdistanê û partî û rêbaza Barzanî bi ser neketin.